ve daxwazên we çi ne yani bi vê konferansê? Ya berê her tiştî ji xwe armanca konferansa merev biaxife binirxîne rexne bike fikrên nû derxe yanî armanca ve îja bixêra van hevdîtina dibin ya bixêra îstişareyê merev rê yek nû derxe. Ja li vê derê gelek sazî hatine, gelek delege hatine, herkes fikrê xwe dibêje, ev jî dibe sedem ku mirov bikare tiştên heyî çêtir bike yan ji kêmasiyê wende bibîne û derxastekê çêtir. Lê tabii ki çi giring e tenê armancayek emîn li her derê ziman bê axaf û ziman bê bikare anî yani ji xwe fêk bê ne hewcê tiştekî dinê jî pipiya min. Wekî ku hûn dizanin ji xwe tedê di nivîsa konferansê de jî statû heye yani ber statûyê ve yani perwerde û zimanê Kurdî perwerde û statûyê ve bigîjeciyekî bi rastî aliyê pêvajoyê ve yani çêkirina konferansê gelekî stratejîk bû bi rastî wê mesela pêdiviya gel û pêdiviya ziman rewşa ziman ve derxe holê di wê çarçeveyê de saziyên me, hevalên me, pisporên me wê nirxandina xwe pêk bînin û dûra jî em bêjin ji bo pêvajoyê jî yanî ji bo pêvajoyê jî wê daneyekî agahiyekî wê xweş bibe yanî gel çi dixwaze, çi rengî dixwaze, bi çi awayî dixwaze em bêjin saziyên sivîl helwesta wan çi ye ku bê zayî gelekî baş e bi vî şeklî devletê jî mesela wexta ku gaveka ziman ku bavêje tevî van rewşan wê nirxandinekî pêk bîne û bi vî şeklî wê bibe alîkar yanî bi rastî konferans ji bo pêvajoyê aliyê perwerdeyê ve ziman ve bibe alîkar hatiye damezrandin ez wiha difikirim bi rastî stratejîk yani. Ser şewale spas. Seba îrîçiyan ma Amêtî het ma seba statûyê Kurdî seba perwerdê di talebê mayî û mawazenê seba di taleban zî yo çerçeveya müzakereyê qise bikerî eke hem Kurd xwimiyon diqal bikerî hem otorîteyanê resmî di qise bikerî ma ziwanê xwe hem bipawê hem bikerî ziwanê avankerdişê. Spas xweş. مەبەست و ئارمانجا vê konferansê qasî ku em guhdar dikin ji bo stratejî polîtîkayên zimanê Kurdî taybetî jî perwerdeya zimanê Kurdî perwerdeya zimanê Kurdî û zimanê Kurdî bi statûya Kurdî ve jî alaqedar biçekî helawiya siyaseta ziman rastî ji ber ku îro ew tên nîqaşkirin bi wê armanca em li birin em hêvî dikin ku ev konferansa zimanê Kurdiya ku niha li Amedê pêk tê di pêvajoya me nû de û ji niha şûn de jî siyaseteka ziman û siyaseteka bîrdoziya ji hêla ziman ve di nava civaka gelê Kurd de bide avakirin em dê baweriyê dan. Spas. Em jî spas. Wekî ku hûn jî dizanin niha pêvajoyek nû li pêşiya me ye û ev pêvajo ew ê gelek tişta ji gelê me gelê Kurd bixwaze wek mijara entegrasyona demokratîk ku em bibêjin ji wan mijara yekê jî teqis ew ê zimanê zikmakî be yanî ji aliyekî de hem daxwaza me ya ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî ji aliyekî de jî bibe zimanê perwerdehiyê li gorî vê pêvajoya nû li gorî rihê pêvajoya nû em bibêjin giringiya vê konferansê gelek zêde ye. Hêviya me gavên ji îro pê da bibin sedema perwerdehiya zimanê zikmakî û em bibêjin zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê Kurdî bigîje statûya xwe gelê Kurd jî bigîje statûya xwe. Spas xweş. Kin bû û xweş bû. Ev konferans ji bo devê pêvajoya çareseriyê de statûya zimanê Kurdî dê çi be çareseriyek ji bo ziman em çareseriyekê çawa dixwazin em wê nîqaş dikin. Bêguman her zimanekî her civakekî bi zimanê xwe tê nasîn. Em Kurd jî bi zimanê xwe tê nasîn. Ji bo ku hebûna me bêqebûlkirin divê statûyekî zimanê me jî hebe. Ji bo statûya zimanê me em van nîqaşa dikin ku divê pêvajoya ku çareserî tê nîqaşkirin da em dengê xwe ragihînin rayedarên bilindê dewletê ev dengê me bibîzin û hebûna me ya ku 100 sala nehatiye qebûl kirin zimanê me ku 100 sala hatiye qedexe kirin
ایدی اف قد خرابه ستاتیه کی زمانی ما چه و هبونا ما جواکا کردجی قبول ببه ام جی وکه کرد کی هم ولاتی وی دولت بناسنامه خوگه کرد ببن هم ولاتی وی دولت و ام به هفره بجین 100 ساله ام کرد نه هم ولاتی وی دولتنا وکه تنه دماک قانون ده هم ولاتی بوج بو ترکه هه دوی این ترک هم این کو هم ولاتینا همو ترکن لی ام نه ترکن و ام وكن بناسنامه خويا كرجي نبونه هم ولاتي في دولته ام دخازن ايدي اف ناكوكي جولي رابه ما كازاغون داجي هبونا ما كردا بقبول كرن ستاتيا زمانه ما بيناسين ج دست بك پروردهی حتى زانینگه ام بکاربن بزمان خو بخوینن بنویسینن و هر وها دقادا جیان داجی دقادا فرمی داجی ام کاربن هر قاده زمان خو بکاربینه ام کنفرانس دم وان نقاش ام دکن سپاس خوش هر کو دچه جوانین ما و زاروکین ما جزمان خو دور دکه و مخاب لی دوی هم چه بکن يعني هلبت دوی زمان کردی ستاتو جربه لی نایوی معنی کو زمان کردی هین بریا کو ستاتو جربه ام جدف جتکوشینا زمان خبرد دوی ام دمال خود لسر سفری خود دبازرگانی ده لحمو قادن جیانه ام زمان کردی بپیون یعنی جبو زاروک مج بشافتنی خلاص دوی ام وی که بکن یعنی ایدی وقت نه وقتی ام بزمانه کی بیانی بپیون دوی سیاست مدار نویسکار کارمند ماموسته همو کس بزمان دایکی باخو نکا روشا کی ما تدری yani روشا açtı komela demokratik de müzakereyi yeni varaştane mavazen seba mesela kurda çareseri bir varaştane mesela benge mesela kurda da ji zon esto vato ki zon seba zonu yo çareseri bir varaştane o vakt mesela Kurdana ki ses serra devam kana ana mesela ji serra havtay serra hiştay hemen yena ülkerdene yena halk yerdene bıraştene nika devlete ülke xo seri inkari zoni bıraştı asimilasyonu zoni bıraştı ye Kurda bıraştı imajı tad ameme peser ki yo çerçeve bırazım maden ki nim müzakereyi bırazine müzakere anda ma seba zoni çi vazeni seba zoni xud çi vazeni ma sere de mavazeni mi ki zoni ma veri bu zoni perverdeyi edidine mavazeni mi ki heraman da yani kanuni bengehini deci kanunani binan deci ve yasayı beri vıraştane kanuni beri vıraştane ki heraman de şaredari şar bixo ma bixo beşkime zonu xo ser kar bikime yani her gel her millet bi zimanê xwe tê naskirin ana meriv her cîkî bêtu ji ku ye yani zimanê mere dibêje zimanê me hik dibên ez Almanî me hik dibe ez İngilîzî me meriv kanı bibêje ez ê Kurdim Kurdî me ez îja ji bo navê tabii ki viya tişkî mehîm e meriv gere lê xwedî derkeve Wilzanın yani damezrandına Komara Türkiye hatta İro rewşa zimanê Kurdî nebaş bu nêzîkatiya devletê a li hemberê çand û zimanê Kurdî neyînî bû ama va îro pêşiya piçek pêşiya çand û zimanê Kurdî zî vebûye pêvajoyekî dest pê kiriye û yani pir gora dilê me nebizî êdî
ji bo ku em zimanê xwe biparêzin hinek derfet destê me de heye. Ji xwe zimanê me zimanê Kurdî û zanin zimanekî Hind Ewropî zimanê Hind Ewropî jî pir dewlemend e. Zimanê me dewlemend e ev ya zimanasên dünyayê ê navdar jî dibêjin yekê mîna Paul Baider pesnê zimanê me dibe zimanekî pir qenc e pir baş e lê dewlemendiya ziman ji bo pêşketina ziman qîm nake. Çawa em zanin qîm nake? Mesela de paşerojê de dîrokê mêze dikin zimanekî mîna zimanê mîna Sümerî mîna yani Latînî îro em mêze çuqa di wexta xwe de serdema xwe de weka dewlemend bû lê niha tuneyê. Ji bona zimanê me pêş bikeve zimanê me pêş bikeve hinek ew lazim e derfet lazim derfetê siyasî piştevaniyên siyasî lazim e ewana gava çê bibe ez wê baweriyê da me zimanê me êdî ew ê bêtir pêş ve biçe. Yani bu konferansê hinkî hişmendiya meşruğa heye ew hişmendî zêdetir pêşkeve û bi zimanê me bi zimanê fermî em hêlê hêdî li kolanan li cadan li bazaran bi Kurdî bixeber bidin em bi Kurdî tekevin sınav em bi Kurdî yani jiyana me tevay bi Kurdî be em sebawî hani em dibêjin ev konferans gelek girîne bibe sedema teva. Spas xweş.